5404 دکتورên Sûrî ku di nava wan de Kurd jî hene li Almanya kar dikin. 5404 دکتور. Sendîkaya Bijîşkên Almanya di raporta xwe ya dawî de got ku Sûriyê di rêza yekemîn de cih digire ji aliyê hebûna diktorên biyanî li Almanya. Pişta hinek welatên din tên. Ji wan diktorên Sûrî hejmara herî zêde li nexweşxaneyan kar dikin, yê din jî li eyadeyên taybet kar dikin. Li lîstê temaşa bikin. Hejmara pizîşkên Sûrî min got li Almanya hejmara wan 5404 diktorin di rêza yekem de cih digirin hûn dibînin. Hejmara piştra hejmara pizîşkên Romaniyên ji Romanya ku li Almanya weke diktor kar dikin 4721 kesin. Di rêza sêyem de jî Yonan tê diktorên Yonan ku li Almanya kar dikin hejmara wan 10973 diktorin. Hejmara diktorên ku ji Nemsa çûne Almanya 10901 diktorin. Hejmara diktorên ku ji Amerîka li Almanya kar dikin 2633 diktorin. Pizîşkên Tirkî diktorên Tirkî jî ku li Almanya kar dikin hejmara wan 1802 diktorin û diktorên Îranî ku li Almanya dimînin hejmara wan jî 1539 diktor.